Û xelekek nû ji programa Time bi hêvîne ev sala han bi aştî û bi azadî û her wiha bi kêf û bi eşq ser we derbas be. Xebera me yekemîn îro Tufan Derince destxweşê sazê ji bajarê Diyarbekirê ye. Stranek nû çêkiriye ji hunermend Seîd Gabarê re, hunermendê nemir. Daxistibû ser rûpela xwe do em bi hêvîne win tev herin lê binerin, win nerînê xwe bidin me. Em ê ji we re lînka wê na deynin description û em li bendî nerînê we. Em hêviya serkeftinê û berdewamiyê ji Tufan Derince re dixwazin, her wiha destê wî sax be û karekî gelekî xweş çêkiriye. Em ê digoha hunermendê genc Xalid Silêman. Berî demakê me ji wer daxist stranek erebî nû wê daxist ser rûpela xwe. Her wiha ew stran a naskirî ereba ye hunermend Seed El Mucerred bi navê Li Min Nişkî Halî. Stran ana li ser YouTube hazir e. Em bi hêvî ne hûn tev derbasî YouTube Xalid Silêman bibin û hûn nerînê xwe di vê vîdyoyê bidin. Rabiteyê vîdyo jî lînka wê na em ê deynin description û em li bendî nerînê we ne. Her wiha em serkeftinê û berdewamiyê ji Xalid dixwazin. Xebera me nîsiya Pel Production. Pel Production di vê dema dawî de gelek kar derxistin. Rastî tiştekî gelekî baş e. Gava em bibînin stodyo bi vê coşa han û bi vê neşata han dişixule. Her wiha spasiya tîma wana dikim. Derwîş Pêl, her du wênegerê Delal Mesûd û her wiha Elî Ehmed. Karekî gelekî baş dikin, karekî serkeftî dikin. Rastî vê dema dawî de em hacetî kes nane gihû qeyse kar derxin sûkê ji bo xatirê gi em ji vê korona han bi wek dibê bi rengê stranê em xelas bin. Karekî nû hazir kirine îro dadikeve ji hunermend Kenan Can re em bi hêvî ne win tev herin li karê wa binerin, rabitê wa jî em ê deynin description û win nerînê xwe bidin me. Xebera me nîsiya îro hunermend Azday Mîr. Piştî demek dirêj Azday vedigere bi stranek nû, bi klîpek nû, haziriya klîpek nû dikin her wiha bi tîma Mîr Vîdyo re destê wa sax be û em hêviya serkeftinê û berdewamiyê ji Azdayê re dixwazin û di demek nêzîk de em ê wê klîpê jî ji we re belav bikin. Em digihên dawiya xeleka xwe. Hetanî xeberin nû, hetanî stran nîn û li bendî me bimînin û bimînin di kêf û xweşiyê de. Silav.